Di ayetê de Xwedê Teala li di Quranê Ezîm de dê Fema zannukum bi Rabbîl Alemîn. Zannî te, ey îmanê te, înacê te, dilî te de Xwedê Teala tiştû dibînî. Ya Rabbî em dibînin te Erhemer Rahîmîn î. Û çiqase gunê me pir bûn, Tî afkarî ya Rabbel Alemîn. Dibê ena inde zannî ebdî bî. Ez cem ebdî xwe me ji to ew difikirê. Ji çi tê balî wî ino ez î merhemetli me, ez e lî rehmê bikime. Ez î rezaq im, ez e rizq jê re bişînim. Got ez ê hanî derdan derman dikim, xwe avîte cem min, ez e derdî wî jê re derman kim. Ji to ew min dibînê. Fema zannukum bi Rabbil Alemîn, Xwedê Teala me re vê ayetê dibêje. Dibî yek vê qiyametê Xwedê Teala pê re hesîb dike. Xwedê Teala gunî wî dinêre û rindî wî dinêre. Gunî xwe pir bûn. Bi melaîkê xwe re dibêje wî bişne cehenimê, bişne ciîr. Xwedê Teala li alî cehennemê dure mexe. Ku dişînin ew şexsa li paş xwe dinêre. Ku Xwedê Teala dibêje melaîkê xwe re, Melaîkê min wî ebdî min vegerîne cem min, vedigere huzûrê Xwedê Teala. Xwedê dibêje ebdê min te çira paş xwe nihêrî? Dibê ya Rabbî ma hakeza zannu bik. Ya Rabbî zannê min îmanê min bi te eno tu min nekî alî cehennemê, min bişînî cennetê ya Rabbî welew gunê min e pir bûn, welew gunekar bûm ya Rabbî afê te rehmê te ji gibî tire ya Rabbel Alemîn. Dibê Xwedê Teala got wextê va dilî te de eno ez gunan gî af dikim, ez jî bi merhemet li me ji gişkî bîtire rehmê min, ebdê min here cennetê. Têza va şorê wî ji rehmê Xwedê Teala bû. Va şorê wî gor emelê wî bû û teqsîrna xwe hindik hebûn, Xwedê Teala ew teqsîrana af kirin. Ne bîrdene ku emelê salih tu nekî, ne bîrdene ku tu Rebbê xwe nas nekî û tu bê Xwedê Xefûr û Rehîm e. Erê Xefûr û Rehîm e ji îhanî emelê salih dike û gunê xwe hene hindik in ji wir re Xefûr û Rehîm e. Yek teqsîra xwe hene, yek kêmayê xwe hene, wî af dike. Fema zannukum bi Rabbil alemîn. Em îmanê xwe bi Rebbê xwe qewûm bikin û li ê xwe bikin, emelê salih bikin, bê ya Rebbî tu Xwedê merhemetê yî, ya Rebbî tu ê hanî gunan af dikî, ya Rebbî emelê me û karê me tu ji me qebûl bikî, ya Rebbî em dikin sebî xatirî rizabûnê te. Tu ji me qebûl bikî ya Rebî em dikin sebî xatirî rizabûnê te.